Hişê komelî û pêvajoya înkarê. Profesör Doktor Abdullah Polat. Pirsgirêka Kurdî gelek caran di çarçoveya siyasî yan jî ewlehîyê de tê nîqaşkirin. Lê di bingeha xwe de ew pirsgirêkeke psîkolojiya komelî ye. Ji ber ku daxwaza Civakekê ya azadiyê ne tenê daxwazeke siyasî ye. Her wiha encama tecrübeyên dîrokî, trawmayên komelî, şer, koç, înkar û lêkerîna nasnameyê ya dirêj e. Ev hemû tecrübe di hişê civakî de têne komkirin û dem bi dem dibin bingeha reaksiyonên siyasî û civakî. Di vê çarçoveyê de zimanê ku ji aliyê dewletê ve tê bikar anîn tenê amûrek ragihandinê nîne. Ew amûrekî psîkolojîk e ku têgihiştina rastiyê rê dide. Gotinên weke Çareserî, asayîbûn, yekbûn an jî dema nû dikarin wekî nîşaneya vebûneke siyasî xuya bikin. Lê dema ku ev gotin bi dûbarekirin û deman şertan de têne bikar anîn, ew dibe ku wateya rastiyê biguherînin û hişê komelî li gorî çarçoveyeke nû birêve bibin. Di psîkolojiyê de tê zanîn ku kontrol ne tenê bi zorê tê çêkirin. Her wiha bi watedan û watestandinê jî tê çêkirin. Ev jî wateya wê ya ku rastîn nayê wenda kirin lê şêweyê ku têgihiştina wê tê guherandin. Bi vê rengî civak di nav şertên ku di rastiyê de ne asayî ne de dikare hest bike ku ew şert asayîne. Ev jî yek ji rêbazên herî nazik ên domandina sistemê ye. Di psîkolojiya komelî ya Kurdan de ev pêvajoya dirêj du aliyên sereke avakirine. Yekemîn tecrübeyên trawmayî yên dîrokî, înkar, zext, şer û koç, hesteke berxwedanê û xurtbûna nasnameyê avakirine. Ev hest bingeha hêza civakî ye û dibe sedema ku daxwazên azadiyê bi berdewamî werin bilindkirin. Lê li aliyê duyemîn jî hene. Ew jî hesta ne ewlehî û şikê ye. Ji ber ku tecrübeyên berê gelek caran nîşandane ku gotin û pratik hev nakirin. Ev jî di hişê komelî de mekanîzmayeke parastinê diafirîne. Civak hîn dibe ku her gotinekî nebirêzê lê bi paşxaneya wê binirxîne. Her gotina Çareserîyê bi hesteke temkînê tê pêşwazî kirin. Ji aliyê psîkolojiyê ve ewlehî şertê bingehîne. Ji bo avakirina pêwendiyên baweriyê. Hatta ku şertên wekî tecrît, îzolasyon û sînorkirina qada siyasî dewam bikin, ev ewlehî nayê avakirin. Ji ber vê yekê gotinên huquqî yan jî siyasî bêyî guhertina şertên rastîn di asta psîkolojîk de nayê qebûl kirin. Di heman demê de neguncanbûna di navbera polîtîkaya hundir û derve de ev psîkolojiya şekê hîn xurtir dike. Dema ku li derve zext li ser Kurdan dewam dike, lê li hundir zimanê Çareserîyê tê bikar anîn, civak ev wekî dibarekirina tecrübeyên berê dibîne. Ev jî di hişê komelî de hesteke ne rast afirîne. Ji ber vê yekê pirsa bingehîn ne tenê siyasî ye, lê psîkolojîk e jî. Gelo di şertên ku nasname û daxwazên Civakê tên sînorkirin de dikare pergalek demokratîk ava bibe. Bersiva psîkolojiyê diyar e. Na, ji ber ku demokrasiya tenê pergala qanûnî nîne. Ew deman demê de hesteke nasînê, qebûlkirînê û wekheviyê ye. Hatta ku Civakek hest bike ku ew nayê nasîn an jî wekhev nayê dîtin, ew pergal di hişê wî de demokratîk nabe. Tecrübeya Kurdan a dîrokî ev rastî daye hînkirin ku azadî û demokrasî bi hev vegirêdayîne. Ev ne tenê tespîteke teorîk e, lê encama tecrübeyên zindî ye. Ji ber vê yekê her pêvajoyek ku yek şivan jiya dinqut dike, di asta psîkolojîk de ne qebûl dibe. Ji ber vê yekê ya ku îro pêwîst de ne afirandina têgihên nû ye, lê fêmkirina kûrahiya hişê komelî ye. Civakek ku bi sedsalan trawma û berxwedan di navxwe de hilgirtibe, nikare bi gotinên Kurd û şertên sînorkirî were razîkirin. Çareserî tenê dema ku di asta psîkolojîk de jî hesteke rastîn a ewlehî û wekheviyê diafirîne dikare mayinde be. Di encamê de pirsgirêka Kurdî pirsgirêkeke nasîn, hebûn û wateyî ye. Ev pirsgirêk bêyî fêmkirina psîkolojiya komelî nayê çareserkirin. Her nêzîkatiya ku vê asta psîkolojîk nehesibîne, dê bi awayekê din pirsgirêkê dubare biafirîne.